Civînek di navbera PYD û ENKS'ê de bi amadebûna Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî û Endama Fermandariya Giştî ya YPJ'ê Rohlat Efrîn hat li dar xistin. Helbet gelek şîrove û nîqaş di derheqê ewê civînê de hatin kirin. Lê wateya evê civînê di vê demê de çi ye? Hûn dizanin ku berî wê bi çend rojan civîneke partiyên Kurd li Rojava hatibû li dar xistin. Di wê civîna xwe de erê kirin ku pirsgirêk tune ye ku ENKS bi PYD'ê re bicive. Ji xwe wan gotibû ku ji mafê her aliyekî Kurd e ku li aliyê din bicive û qet pirsgirêkan di vê derê de dernaxin. Lê nîqaşên ku do di civîna PYD û ENKS'ê de hatin kirin wê biçin kuî derê, wê çawa erê bibin, wê çawa bibin biryar. Wan gotiye dê piştî cejna Newrozê dibe 25 yan jî 26ê Adarê konferansek neteweyî yê Kurdan li Rojava were lidarxistin. Wê tê de van nîqaşan, encamên ava nîqaşan di wê derê de parve bikin. Dîsa belge hene, her aliyek belgeya xwe pêşkêş kiriye ji bo ku li wê derê li ser naveroka wê gotûbêj bikin û bigihêjin biryarekê. Niha tişta sereke ew e ku di wê konferansê de şandeyek hevbeş a Kurdan derkeve da ku berê xwe bide Şamê û doza Kurd li gel desthilata ewê deverê nîqaş bikin. PYD û ENKS'ê bi amadebûna Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî li hev dicivin. Ev civîn bi daxwaza ENKS'ê pêk hatiye û piştî erêkirina partiyên din ên Kurd, PYD hevdîtinê qebûl dike. Piştî bêtirî çar saetan Fermandarê Qesedê Mazlûm Ebdî got ku nêrîn û helwestên her du aliyên Kurd cihê kêfxweşiyê ne û ev gavek ber bi yekrêziya Kurdî ve ye. Israra ENKS'ê bû ku tenê bi PYD'ê re pirsgirêk bi PYD'ê re tê çareserkirin. Ê me em wek PYD'ê dibînin ti pirsgirêk nînin ku em bi hev re em bikaribin nîqaş bikin bi tawlekî ku hemû hêzên Kurdî di nav de bin. Ev hedefa vê civînê ew bû ku em li PN em li ENKS'ê guhdar bikin, nêrînê wan bigirin, çima israr dikin ji bo PYD'ê tenê bibînin. Ew ru'ya muşterik em bixwazin bidine ragihandin, ew ru'ya ne tenê bi PYD'ê ve girêdayî. Ji bo wê me îro ev nîqaşa dikirin. Berî vê civînê roja 16 Adarê hemû partî ji bilî ENKS'ê li Hesekê civiyan û li darxistina civîna PYD û ENKS'ê erê kirin. Lewra danûstandinên her du aliyan bêyî erêkirina partiyên din nabin biryar. Ji alî ENKS'ê de ew astengiyê dihatin danîn, ino êm em bi hesaba rûnanên em partiyê PRK'ê danûstandinê war nakin, em PYD tenê Berêz Mezlûm Ebdê tenê em ê bibînin. Me ew jî çareser kir. Me got em bera ne bi sebebê Ge xelk bibêjin wella ji bo meselakê karî divê nehêlin wek divê ev kongrê hanê bê danîn û cîbicî bibe. Me ew jî çareser kir me got ji heqê her partiyê yê PYD be wella xeyrî PYDê be dan û stendinê xwe yê dualî sewa bi ENKSê re bi xeyrî ENKSê re bera bike. Lê yek ji me ji van partiya Yanî wextê texwîl nebe nabe berpirsyar û nabe yanî bi mana temsîla nûnertiya wek dibê vê mecmûê bi tevayî nake. Di civînê de behsa helwesta hevbeş a derheqê rewşa Sûriyê de hate kirin û eşkere kirin ku civîn bi rengekî erênî derbas bûye. Nexasim bi derketina danezana destûra Sûriyê re hemû partiyên Kurd nêrîneke wekhev nîşan dan. Lê belê berî wê jî roja dehê Adarê Peymana Qesedê û Desthilata Şamê hat îmzekirin û di bendekî de qala doza Kurd hatiye kirin. Lewra, wer xuya ye ku dê piştî cejna Newrozê konferansek bi beşdariya hemû partiyên Kurd ên Rojava pêk were û di wir de biryarên dawiyê derkevin. Çav li rê ye ku di konferansê de belgenameyek were gotûbêjkirin û li ser şandeya hevbeş a Kurd lihevkirin saz bibe.